Silavê var baş ev baş evanno hêvî dikim û te başin silametin nû çên me hene. Em dixwazin ji we re pêşkêş bikin. Îşev mijara me hûn zanin çar perçeyên Kurdistanê gav bi gav dibin yek. Sebeb çi ye? Hewaya Kurdistanê, atmosfera Kurdistanê, kîn û nefreta milletê Kurd ku di nava wan de komb ye li hember hêzên dagirker êdî di demên pêşme de gav bi gav derdikeve pêş. Xwe nîşan dide. Li Rojavayê Kurdistanê xwe nîşan dide. Anha di nava millet de, di nava civaka Kurd û Kurdistanê de kîn û nefreta li hember dagirkeran komb ye. Li Bakurê Kurdistan jî wisa ye, li Rojhilat jî wisa ye. Navaya hemî gav bi gav ber bi Kurdistaneke serbixwe ve diçe. Kurdistaneke serbixwe di demeke nêz de nebe jî ruhekî netewî ava dike. Veya em dikarin bibînin, hîs bikin, hevalên me ê li Kurdistanê jî hîs dikin, dibînin. Eleqeya ji bo axaftina Kurdî roj bi roj zêdetir dibe veya derket pêş. Anha hevanno em dest bi bültena xwe bikin, pêşî em biçin Nîjeryayê. Ez dixwazim emîn bim, hevalên me ji me re bibêjin, gelo deng baş e, her tişt rind e, temîz e, kalîte deng û ji min re bêjin erê ez dest pê bikim. Deng çawa ye Aga Yıldız? Muteb bi xêr hatin mala we ava ji bo hêbûna we. Eger hûn bername biacîbînin, hûn pêlê bikin wê zêdetir bigêje ber destê xelkê, zêdetir em ê werin temaşekirin. Ev kanala me a li ser xeta netewî wê bala hevalê me bikişîne. Niha em ji Nîjeryayê dest pê bikin, li wê derê qezayekî ye, belayekî ye, bi zanebûn hatiye çêkirin. Meselekî ecêb e, artêşa Nîjeryayê bi şaştî li bazara gel xist. Bi qasî 100 kes hatin kuştin li gorî rêxistina Efyê ya navnetewî û çavkaniyên herêmî ji ber êrişa hêzên hewayî ya Nîjeryayê gelek sivîlan jiyana xwe ji dest dane. Hejmara wan ji sedî derbas bû. Di êrişa hewayî ya li Bakur Rojhilatê Nîjeryayê de li ciyê bazarê hate xistin, di encamê de zêdeyî 100 kesan jiyana xwe ji dest dan. Gelek kes jî birîndar in. Jin zarok hene di nava wan de li bazarê hatiye xistin. Êriş li eyaleta Yobe li gundekî nizîkê sînorê Borno pêk hat. Rayadaran qebûl kir ku êriş ji aliyê hêzên hewayî yên Nîjeryayê ve hatiye kirin. Armanc komên Boko Haram bû. Lêbelê bi şaştî bazara gel bû hedef. Boko Haram hûn zanin perçeyekî Daişî ye, ew jî li beşê Afrikayê dixebite. Bi taybetî Nîjeryayê li deverê din jî hene. Ev herem ev demekî dirêj e, wekî qadeke şer tê zanîn ku di serî de rêxistina Boko Haram çeteyên din lê fealiyetan dimeşînin. Artêşa Nîjeryayê di operasyonê li dijî van koman de gelek caran êrişên hewayî pêkitîne. Li vê carê êriş bi şaştî li nava gel ket. Ev em bidin aliyekê em derbasî Rusya Ukraynayê bibin. Nihal wê derê agirbesta ku di navbera her du dewletan de hatibû îlan kirin dîsa dest pê kir, şer dest pê kir, agirbest bi dawî bû. Piştî bi dawîbûna agirbesta bi boneya cejna Paskalyayê Rusya û Ukraynayê carekê din êrişî hev kirin. Agirbesta 32 saetan ya di navbera Rusya û Ukraynayê de ya bi boneya cejna Paskalyayê bi dawî bû îro hêzên hewayî yên Ukraynayê ragihandin ku Rusyayê 98 füze mûşek avêtine wan û 87 ji wan jî hatine xistin. Yani hemî füze mûşek negîştine hedefa xwe. Wezareta Parastina ya Rusyayê jî beyan kir ku wê di heman demê de 33 dronên Ukraynayê xistine. Agirbesta ku ji aliyê Serokê Rusya Vladimir Putin ve ji bo cejna Paskalyayê roja 11 Nîsanê hatibû dest pê kirin, hatibû îlan kirin û biryar bû ku heta dawiya 12 Nîsanê bidome. Ev agirbest bi dawî bû. Niha doh Ukraynayê eşkere kir ku Rusya ji doh ve 2300 caran agirbest bin pê kiriye. Yani di nava wan 33 saet bû, çend saet bû, di nava wan du rojan de dîsa êrişî hev kirine. Wezareta Parastina ya Rusyayê bi daxuyaniyekê diyar kir ku Rusya û Ukraynayê doh 175 dîlên şer serbest berdane. Rusya 175, Ukrayna jî 175 dîlên şer berdane. Lê bi qasî hezaran kes jî ji hev kuştine. Yani ev şerê di navbera her du dewletan de heqeten nayê fehm kirin.
yani peşî sebebê şer hûn bibîsin pir ecêb e. Welatên Ewropayê xwestin Ukraynayê bixin nava NATOyê. Rusya got na. Eger hûn Ukraynayê bixin nava NATOyê ez ê şer bidim îlan kirin. Ez ê şer bidim destpêkirin. Wisa pêşket. Halbikî milletê Ukrayna, milletê Rûs kuzenê hevin, eqrebayê hevin, ji hev zêwîjî ne, ji eynî milletî ne. Lê nava wan da şer dest pê kir. Ev 3 sal e jî bi qasî 9 milyon însan ji hev kuştin. Bêwate, şerekî bêwate. Kesek tune bikeve navbera wan jî, aştî jî pêk nayînin. Welatên Ewropayê, Amerîka di ser Ukraynayê re dixwazin hêza Rusyayê biceribînin. Ka Rusya çiqas bihêze. Yan jî di ser Ukraynayê re dixwazin hinekî zehîf bixînin, lawaz bikin. Di berdêla Ukraynayê de dîsa Sûriyê ji destê Rusyayê girtin. Yani plan û projeyê wan ê rojhilata navîn di ser Ukraynayê re jî tê pêkanîn. Niha hevan da hûn zanin li Macaristanê ev Orban piştî 16 salan desthilata xewenda kir. Ji aliyê Donald Trump ve dihate destêkirin. Ev jî tiştekî nû ye. Em hêvî dikin ku ev yek bela bibe. Doh ji xwe nûçiya di vî warî de me ji were pêşkêş kiribû. Viktor Orban çû dîktatorekî bi helê xwe bû. Hem Tayyip Erdogan jî hez dikir û hem Putin jî hez dikir û hem Donald Trump bawekî pir vekirî piştgirî dide. Lê ana gencekî hatiye ser desthilateriyê ew ê bidomîne. Ew alîgirê Yekîtiya Ewropayê ye. Dibe ku milletê Macaristanê hinekî bigêje huzûrê bixêrewî ka em binêrin wê çawa be. Hên nû ye. Zû jî Kurdan çiqas eleqedar dike? Tenê dikare bibe numûne ji bo Tirkiye. Yani merov bixwaze di hilbijartina da merov îsrar bike, merov dikare MHP, AKP têk bibe. Evan ê di hilbijartinên pêş me de ez ji were dîrek vekirî bibêjim, bi tu şiklekî em weke Kurd em piştgirî nadin AKP MHP. Çi dibe bila bibe. Pêvajo hebe jî em nikarin cardin rabin bikemin xefika AKP MHP sırf ji ber xatirê pêvajoyê em rabin wana li ser piyan bigirin. Her du jî xurifî ne, her du jî li ber têkçûnê ne, eyna xelîqê dikevin. Ji ber vê yekê ê min ez jinhava ji were dibêjim. Tu kesekî nikare zorê li min bike ku ez di hilbijartinên pêş me de piştgirî bidim AKP MHP yan jî Kurdan kanalîzê ber bê wan bikim. Asla. Tu car çênabe komkujiyên ku van her du partiyan li Kurdan kirine li ber çavan e û ez pêşniyaza min li we ew e çi dibe bila bibe madem pêvajo heye divê em xeta xwe li ser piyan bigirin. Xeta netewîya Kurdan em li ser piyan bigirin. Madem ki ew qasa însanın medenî bûne biryar dane ji hûvîtiyê dûr bikevin bila ew bi vî halê xwe piştgirî bidin Kurdan. Bila ew madem ki însanın, madem ki bûne medenî bila ew piştgirî bidin xeta netewî a Kurdan. Bila Kurd neçin destek nedin tu hêzên Tirkan. Tiştekî wisa tu neye. Kurd dibe li ser xeta xwe netewî bin, dikevin hilbijartinên Tirkiye bila bikevine, ne mesele ye, lê em nikarin bibin piştgir ji xelkê re. Ew hêz û quweta ku em didin ji bo berhevkirina ray û dengan ji bo partiyên Tirkan, ji bo çepkirên Tirkan, ji bo AKP MHP yan ji bo CHP eger em li Bakurê Kurdistanê di nava xwe de çê bikin, em wê hêz û quweta xwe bidin xwe 10-15 partiyên me li Bakurê Kurdistanê hene. Kêm zêde, biçûk, mezin, fixnake. Eger em di nava xwe de hêzeke netewî ava bikin, em dikarin temamê Bakurê Kurdistanê sedî not dengê Kurdan bi dest bixin. Ev têra me bes e. Em dikarin meclîsekê heremî di nava xwe de ava bikin li Bakurê Kurdistanê. Ev ji me re bes e. Pêdiviya me bi meaşê dewleta Tirkiye, bi meclîsa dewleta Tirkiye tune ye. Dewleta Tirkiye dibe mecbûr bimîne ku meclîsekê heremî Kurdan qebûl bike. Mecbûr bimîne. Wextê ku ew bibînin ku piraniya dengên Kurdan tê cem partiyên me dibe koalîsyonekî partiyên Kurdistanî hebe li Bakurê Kurdistanê. Ji ber vê yekê hevan da niha wextê ku ez dibêjim 4 Kurdistan gav bi gav dibin yek, divê mirov vê mantiqê
vê hişmendiyê di nava milletê Kurd de bicih bike. Em xweber nedin. Hîsên netewî Kurdan di nava me de divê pêşkeve. Xeta netewî divê pêşkeve. Em mecbûrin vê yekê bikin û ji aliyê ruhî ve qet nebe. Em xwe li ser piyan bigirin. Niha di dawiya bernameê de ez ê behsa hin îşaretan jî bikim. Li Rojavayê Kurdistanê li vû tevgerekî heye. Wisa nenêrin. Aniha bêdengiyekê xuya dike. Tamam, vegera ber bi Efrînê ve heye baş e. û ez mizgîniyekî bidim we jî, vegera ber bi serêkaniyê ve jî wê di rojên pêşme de dest pê bike. Çeteyên dewleta Tirkiye ew ê ji serêkaniyê jî derbikevin weke li Efrînê. Milletê me wê vegere ser zeviyên xwe. Yani hûn dikarin derekî not bikin wê çê bibe. Esîrê me, dîlê me di destê çeteyên dewleta Tirk û Şamê de wê werin berdan. Ew mecbûrin berdin. Eger bernedin hevalna, binêrin xeta netewî ku niha li Rojavayê Kurdistanê gelekî li pêş e, milletê me qîmetekî mezin dide tevgera siyasî ya Kurd. Qîmetekî mezin dide nirxên xwe, qîmetên xwe, şehîdên xwe. Ji bo xatirê hin nirxan milletê me aniha dengê xwe nake. Aniha sekiniye. Lê xeta netewî her ku diçe di dilê wan de mezin dibe, mezin dibe, kom dibe. Kîn û nefreta wan li hember dawîrkeran heye. Aniha vayê ez behsa Rojavayê Kurdistanê dikim. Ez tiştekî zanim dibêjim ji were hevalna. Milletê me Rojavayê Kurdistanê 20,000 ewladê xwe şehîd dane. Ne ji bo van rojan. Ne ji bo em bibin, em bikevin bin nîrên wan çeteyên ku 5 quruş pere nakin. Milletê Ereb jî van çeteyan red dike. Ji were bêjim, ew êl û eşîrên Ereb ku xiyanet li Kurdan kirin, îro dibin zexta wan çeteyan dane. Hinek ji we bibêjin oh çi xweş bû. Lê dersa xwe girtine. Ez ji were bêjim. Aniha li bendê ne ku qesedê vegere. Hewesiya xwe bi dewra qesedê tîne. Baş xirab. Mesele ne ew e? Di nava 14 salên borî de tu zextekî li wan nehatiye kirin. Tiliye yek Erebekî xûn nebiye ji ber Kurdan. Kurdan ne xwariye daye wan, ve ne xwariye daye wan. Daîma herî zêde xwedî li wan derketine. Ew parastine ji Daişê. Lê di dawiya dawî de wextê ku xiyanet kirin çûn li cemhetê bi rêya dewleta Tirkiye hatin xapandin. Dewleta Tirkiye ew xapandin. Ew ji rê derxistin. Aniha bi qasî ku em dibînin û em dibihîsin, êl û eşîrên Ereb, gencên Ereb, zare zara wan e dibin zexta Heteşê de. Ev çete ne hevalna. Çete ji xwe ra jî nebaşin, ji êl û eşîrên Ereban ra jî nebaşin, ji Elewiyan ra jî dijminin, Kurdan ra jî. Emrê wan nedirêj e. Ya ku aniha divê were kirin, mirov ev hestên netewî ê di nava milletê me de biparêze, mezin bike. Ê me xilas dike hestên netewî hevalna. Wekî din tu tiştekî din me. Beriya îdeolojiyan jî hestên netewî ye. Hestên netewî bi xwe jî îdeolojiyekî ye. Lê ne neteweperestî ye. Di vê naberê de geştên balafirgeha Silêmaniyê dest pê kirin. Em ê werin em ê vegere ser meselê. Yani ji Ewropê ve hema em her roj behsa xeta netewî bikin li Rojdatê Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê, li Rojava çewa gav bi gav xeta netewî pêş dikeve em ê behs bikin her roj. û Selhedîn Demirtaş jî ji kerema xwe re ji bîr nekin. Selhedîn Demirtaş were berdan jî neyê berdan jî. Divê merov tim xwedî lê derbikeve. Ew di rûyê me de hatiye girtin. Me ew hilbijart. Me ew derxist pêş. Me destê xwe li pêş dawî xist. Me got ha Selhedîn derkeve pêş. Here tu mezînî, tu baqilî. Hadî baxife şûna me de. Mêrika xifî avêtin hepsê ê dibe em jî weke însanên wefadar divê xwedî li Selhedîn Demirtaş derbikevin. û li her dirê jî bînin ziman nedin ji bîr kirin. Selhedîn Demirtaş nedin ji bîr kirin. Ew di rûyê me de di hepsê daye. Di vê naberê de geştên balafirgeha Silêmaniyê dest pê kirin, piştî 40 rojan ji rawestandina firîna balafiran li Silêmaniyê, îro yekem geşta hewayî li balafirgeha Silêmaniyê ber bi Ürdünê ve dest pê kir. Balafirgeha Silêmaniyê hûn zanin bi navê
Celal Talabani anha birêva diçe û em dibêjin li ser xêrê be miletê me yê li Ewropayê jî ê dixwazin biçin Silêmaniyê êdî bizanibin ku rêvekiriye eger şer dest pê bike balafirgeh dikare were girtin dîsa hevan da. Endamên NATOyê ji Donald Trump ji proja wî ya di derbarê Hurmuzê de nerazî ne. Ji ber vê yekê plana Trump ya Hurmuzê red kirin. Endamên NATOyê ragihandin ku ew ê beşdarî dorpêşkirina tengava Hurmuzê ya bi pêşengiya Donald Trump nebin. Piştî têkçûna hevdîtinê bi Îranê re Serokê Dewletên Yekbûyî a Amerîkayê Donald Trump ji bo trafîka deryayî ya li tengavê were astengkirin daxwazên piştgiriya navnetewî kiribûn. Welatên NATOyê li hember vê bangê derketine. Serokwezîrê İngîltere Keir Starmer diyar kir ew piştgiriya plana dorpêşkirinê nakin. Çiqas zext hebe jî dibe em ê nekevin nava şer. Yani ji bo parastina Hurmuzê em dikarin bibin navbênkar, em dikarin bibin alîkar lê bi tu awayî kesekî nikare me bikişîne nava şerê li hember Îranê. Donald Trump li dev ji vê proje xwe berde. Di vê naberê de Almanya, İspanya, İtalya, Polonya, Yunanistanê jî şandina hêzên deryayî ji bo dorpêşkirinê red kirin. Emmanuel Macron li ser navê Fransayê ragihand ku Fransa bi İngîltere û welatên din re ji bo piştî pevçûnan ewlehiya çûna hatina tengava Hurmuzê misoger bikin, yani ji bo garantîkirina ewlehiya tengavê divê em ê bikaribin bikevin nava xebatan, em ê bikevin nava hewldanan. Lê ne bi armanca şerê li hember Îranê. Bi armanca parastina Hurmuzê, yani ji bo çûna hatin bikeve bin garantiyê. Lêpêşî dibe şer raweste. Macron anî ziman ku mîsyona plankirî wê bi tevahî bi armanca parastinê be. Dema ku şert û mercên guncaw derkevin holê ancak wê demê ev mîsyona me dikare bikeve dewrê. Yani şer divê bi dawî bibe ji bo ku em bikevin nava hereketê. Hevan no. Mesela NATOyê mühîm e. NATO ez ji we re bêjim hûn zanin armanca bi tenê ya avabûna NATOyê Yeketiya Sovyetan bû. Li hember Yeketiya Sovyetan rêxistinekî bi navê NATO hat avakirin serkêşiya wê. Amerîka dikişîne, welatên Ewropayê têda ne û Tirkiye jî ji bo bikeve nava NATOyê xwe qilişand, xwe çirand. Baş e? Çû Kore, 3-4 hezar eskerê xwe li Kore da kuştin. Paşê xwe xist çavê Ewropiyan kîjan sal bû 1953 bû bawer dikim Tirkiye ji aliyê NATOyê ve hat qebûlkirin. Ew jî çima Tirkiye mecbûr ma xwe bi NATOyê bide qebûlkirin û NATO jî bi armanca ku Tirkiye weke qereqol bikarbîne li hember Yeketiya Sovyetan ew qebûl kir. Tirkiye rol û mîsyona qereqoltiya Ewropayê dilîze. Çiqas qeza bela hene tê serê Tirkiye. Li rojhata navîn aniha Tirkiye qereqola Ewropayê. Ja nagire nava Yeketiya Ewropayê jî Tirkiye tenê bikartînin. Ji aniha Amerîka dibêje ez ji NATOyê derdikevim çünkü NATO bêkê re. NATO gotina min nake. Ez di nava şer de me NATO nayê min ra şer nake. Nayê keleka min cih nagire. Ez a xwesa bi tonan pere xerç dikim, perê me hemî boş vala diçe. Çi derdê min heye ez biçim welatên Ewropayê biparêzim. Amerîka ji xwe ji welatên Ewropayê nerazî ye, ji aliyê aborî ve jî. Çünkü welatê Ewropayê her ku diçe dewlemend dibin. Welatên Ewropayê xwedî îtîbarin di qeda navnetewî de jî, di nava yeketiyê de, di nava Yeketiya Netewên Yekbûyî de jî, welatên Ewropayê ji aliyê medeniyetê ve jî hêdî xwedî pergalekî demokratîke pêş dikeve. Amerîka ji vê rewşê nerazî ye. Dixwaze dijminiyê bixe nava welatên Ewropayê. Dixwaze zayıf bike welatên Ewropayê. Amerîka bi zanebûn welatên Ewropayê kir dijminê Rûsyayê ji bo ku welatê Ewropayê hewcî Amerîkayê bibin di ser Ukraynayê re. Welatên Ewropayê jî hatin lîstika Amerîkayê piştgirî dan Ukraynayê û ketin nava şerê li hember Rûsyayê.
Viku vala bila sebeb. Hem ji gaza xwe bûn, hem ji petrola xwe bûn, hem bihabûn çêbû, miletê Ewropayê pir ket zerarê. Bi şerê Ukraynayê re piştî Covidê zerara herî mezin ku miletê Ewropayê jiya û hîs kir hêjî Wîsaya didome şerê Ukraynayê û Rûsyayê. Eger welatê Ewropayê neketibe nava vî şerê niha gelekî dewlemend bibû. Belkî niha benzîna li Ewropayê yek û sî qureş bû. Aniha 2 euro ye. Welhasil milletê Ewropî bû qurbanî. Bû qurbaniya siyaseta Amerîkayê. Niha ew ê bidome eger hevan da Amerîka eger ji NATOyê vekişe Tirkiye jî dikeve xeteriyê. Ji ber ku sibê du sibe wextê ku İsraîl çend füzeyan bavêje Tirkiye, Amerîka êdî dengê xwe nake. Hatta alîgir e. Hatta ew ê İsraîlê teşvîq bike ji bo êrişê ser endamekî NATOyê bike. Ha hûn ê bibêjin derketina ji NATOyê jê re hin bürokrasî lazim e, wisa nerehete merûv derkeve. Tabii ki nerehete merûv ji NATOyê derbikeve. Jê re hin pîvanê wî hene, şertê giran hene. Amerîka dikare van şerta qe guhdar jî neke. Dikare mesela bütçe nede NATOyê û welatên NATOyê Amerîkayê derbixin. Ev jî mümkün e. Yani serê Tirkiye dikeve belayê bi İsraîlê re wextê Amerîka ji NATOyê derbikeve. Ev jî çi ye? Ji bo fayda Kurdan e. Bila wisa be. Qet ne mesele ye. Fayda Kurdan têde ye. İran dibêje tamam hevdîtinê me bi dawî bûn lê em hazirin bi Amerîkayê re dîsa bikevin nava diyalogê em ne alîgirê şer in. Eger Amerîka destê aştiyê dirêjê me bike em dikarin destî wî li hewa nehêlin û em dikarin pêra bidin bistîne. Kî dibêje? Serokê Desthilata Dadî ya Îranê Xulam Hüseyn Muhsînî Ejeyî dibêje. İran dibe amade ye bi Amerîkayê re diyalog li heftê gihîştinê bike lê bi şertê ku li ser bingeha prensîp û lojîkê be. Yani têde mantık hebe. Serokê Desthilata Dadî ya Îranê Xulam Hüseyn Muhsînî Ejeyî îro li Tehranê bi endamên Encûmena Bilind a Dadweriyê ya vî welatê re civiya. Xulam Hüseyn Muhsînî Ejeyî di civînê de balkişan ser danûstandinên li Pakistanê ê di navbera her du welatan de Îran Amerîkayê de helwesta şandeyê Amerîkayê bi tundî rex nekir. Dibe Amerîkî bi wê dozbilindiya xwe bi heman hevkêşiya ferskirina gotina xwe beşdarê danûstandinên li Îslamabadê bûne. Yani dibe em qebûl nakin Amerîka wisa bi pozbilindî were me piçûk bibîne û jora li me binêre û tiştê xwe li ser me ferz bike veya dibe em qebûl nakin. Ez pir dixwazim hevan tabii hûn jî muheqqeq dixwazin ku dostên me hevalên me ê Bakurê Kurdistanê jî di hevdîtinên bi Tirkiye re aynen bi vî şeklî tevbigerin. Ew hewaya serdest a Tirkan kêm bikin. Bêjin dakeve astêya me bi vî awê nabe. Merû raqîbê xwe daîma bîne asta xwe. Bila merû destûr nede kesekî jor val mirovan temaşe bike. Mesela ez wextê ku Mazlûm Abdî diçe Şamê jî yani hinekî dilê min değişe çünkü ez dixwazim colanî ji Şamê were Qamişloyê were Berlingê Mazlûm Abdî pêre hevdîtin çêbike. Bila were Berlingê Kurda ji Kurda lêborîn bixwaze. Li Helebê komkû jî pêkanîn van çeteya. Suçdarin. Çima em hatin ser vê meselê? Çünkü em dixwazin hinek di hevdîtina de em serbilind tevbigerin. Muxab bawer em tevbigerin. Heqê me ya em heq dikin. Em însanên serbilindin. Em însanên bi qîmetin. Em hinek ji xwe hez bikin ya. Em ji xwe hez bikin. Em ji çeteyan baştir in. Me kesî nekuştiye. Me dest navêtiye namûsa kesekî. Me dest da naniye ser zeviya kesekî. Me erdê kesî dagir nekiriye. Em însanên bi qîmetin. Em însanên baş in. Di xuyê me, di karakterê me de başbûn heye.
em mîvanperwerin, em derî xwe serpiş vedikin heta dawî ji her kesî re. Vaya êdî bûye perçiyekî karakterê me Kurdan hevan me. Em ji hev re jî wisa ne. Lê em ji xelkê re pir zêdetir wisa ne. Hele saziyê me li Ewropayê wextê Tirkekî nayê ji derve ve, çepkir be, rastkir be, fiq nake. Serê xwe bi cih dikin. Dişînin otelê herî lüks. Televizyonê de cî herî xweş didine. Di qezeteyan de, di rojnameyan de koşî herî baş didine. Yek gotinekî dikin, gotinê wî mezin dikin didin. Rewşenbîrekî Kurd hezar dîplomî jî hebin, akademisyen be jî. Xema kesekî ne. Çima ez behsa vê yekê dikim hevano? Ji kerema xwe re ji bo xwe serbilind bin. Ji xwe hez bikin, qîmetê bidin xwe. Ji xelkê zêdetir qîmetê bidin xwe. Veya ez dibêjim qeydî wexta wî hatiye. Yani me ji vê derê got. Ev camerê İranî Xulam Hüseyn Muhsînî Ejeyî ew dibêje. Yani em Amerîkî bi wê pozbilindiya xwe dibê heqê wan tune wisa li me binêrin. Ji ber vê yekê wextê ku bixwazin bi me re bistînin dibê dakevin asta me, mîna me bin. Ejeyî diyar kir ku armanca Amerîkayê ya ji civînê hinekî cuda bûye. Yani bi armanca ku em tevlî bûne û armanca wan yên civînê ji hev cuda ye. Amerîkayê dixwest li ser masîya diyalogê ya li Pakistanê wan destkeftiyan bi dest bixe ku di şer de nikaribûne bi dest bixin. Serokê Desthilata Dadî ya Îranê balkişand ser wê yekê ku şandeya Îranê bi seroketiya Mihemed Baqir Qalîbaf bi serkeftî mafê xelkê Îranê parastiye. Ya di civîna li Pakistanê de dibê me destkeftiyên qada şer me parast. Me tu destkeftiyekî xwe teslîmê Amerîkayê nekir. Wî destnîşan kir ku ji ber vê helwesta şandeya Îranê wan nehîştiye ku Amerîka bigihêje armancê xwe. Yani me tavîz mavîz nedaye di civîna li Pakistanê de. Ejeyî her wiha behsa îhtîmala destpêkirina şer jî kir. Ragihand ku eger şer dîsa dest pê bike, artêşa welatê wî amade ye li ber xwe bide. Ejayî peyameke tund da. Got: Tiliya leşkerê me li ser tetikê ye. Rawestandina demkîya şer nebîye sedema sisbûna îradeya hêzên me. Ejeyî di berdewamiya axaftina xwe de balkişand ser yekêtiya navxweyî ya li Îranê. Dibe gelê Îranê wê bi yekêtî yekrêzî bimîne, guhdarê fermanên rêberê Komara İslamî ye, gel piştgiriyekê berfireh dide hêzên çekdar, danûstandin di navbera şandeya Îran û Amerîkayê de hevano bi navbenkariya Pakistanê roja 11 Nîsanê destpêkiribû li erê İslamabadê. Piştî 21 saetan guftûgoyan her du alî negihîştin tu encamekî civîn bi vîya we bidawî bûn. Niha ev meselê me li rojata navînê ne, rojlata navînê dibe ew jî dibe, yan hûzanin li herêma me Serhedê em natewînin gotinê xwe. Kurmancî yek ji zimanê herî xweş ê cîhanê ye hevan me. Em li Ewropayê ne, yani bivê nebê li Ewropayê em pir zimana hîn dibin. Almanî, İngilîzî, Flamanî, Fransî, İspanyolî, İtalî. Yani em di nava van zimanan da diçin û tên, tabî Fransî pir xweş e. Ecayîb zimanê xweş e Fransî. Lê bawer bikin ew qas tecrüba me çêbiye bi zimanên biyanî re. Zimanê rojlata navîn mesela Erebî, Farsî. Zimanê herî xweş Kurdî û Ermenî ye. Ermenkî ecayîb xweş e. Ermenîkî jî, kurmancî jî. Zimanên pir xweş in. Pêşniyaza min li we ew e ermenîkî jî hîn bibin û kurmancî jî. Hemî zeraveyên kurmancî xweş in. Nizanim ez ji kurmancî hez dikim. Soranî jî xweş e, lê meriv baştir dikare xwe bi kurmancî îfade bike. Belkî ez kurmancim lê wima. Ya ême wextê ku em kurmancî diaxivin em pir li gotinan digerin. Qalibê Kurdî, qalibê kurmancî çê nebûne weke soranî. Bi
Em cevên kurmancê jêrin. Soranî ji ber ku ji salên heftê vir ve perwerdeyiya bi soranî heye, li wê derê mekteb heye, dibistan, zanîngeh hene, bi soranî perwerdeyî çêbûye, qalibên axaftinê çêbûne. Gencekî wextê radibe ji mektebê mezin dibe, pir bi rehetî dikare soranî bikarbîne. Kem küm nake, têda nasekine. Çî qalibên hevokan çêbûne, wana fêr dibe. Pir xweş dikarin xwe îfade bikin. Ez heyran dibînim. Wextê gencekî me derdikeve televizyonê bi soranî xwe îfade dike, bê rawestan, bê kemküm ecayîb xweş e. Mirov jê zewq kêf digire. Vê yekê hêdî hêdî me di nava ciwanên Rojavayê Kurdistanê de jî dîtin. Ew jî encama perwerdeyiya li Rojavayê Kurdistanê bû. Me dîtin. Ji ber vê yekê em bi îsrar dibêjin. Perwerdeyiya li Rojavayê Kurdistanê divê nesekine, divê bidome. Hevanda. Sakine cansız. Ji bo min şerefekî mezin e, min ew nas kir, bi qasî heftekî du hefte em bi tevî gelek hevalan bi hev re bûn. Min ew ji nêz ve nas kir. Dayika Sakine cansız, Zeynep cansız ji ber nexweşiyekî jiyana xwe ji dest da. Nexweşiya mêjî bû. Heştê û neh salê bû, yanî ixtiyar bû. Li nexweşxaneya İzmîrê tedavî didît, li wê derê jiyana xwe ji dest da. Sakine cansız hevando muhakkak hûn tev nas dikin. Yani hevalê ku min bişopînin, hevalê ku li min godar bikin, muhakkak Sakine cansız nas dikin. Min di jiyana xwe de jinekê ew qas bi bandor nedîtiye. Min ecayîb jî hez kir. Ez ketim bin bandora wê. Serê sibê bê îstisna. Şeşê sibê radibû. Der diket sporê muhakkak tûr davêt saetekî paşê dihat dest bi heyetê dikir. Xwendin, perwerdeyî, dîsîplîn. Dîsîplînekî ecayîb li ser hebû. İnsanek narîn. Ya xwazî hemî jinê me wisa biyana. Hemî hevalên me ê di nava têkoçînê de hemî xwazî Sakine cansız ji xwe re referans nimûne bigirtana. Min nedît. Hene min çend hevalê din ê jin jî wisa dîtin wekî Sakine cansız lê ew pir cuda bû. Yani ez heqê hevala nexwim, hene çend hevalê din jî hene. Yani ez rastî wan hatime, bara jiya me hene rast e lê mirov pir dixwaze ew Sakine cansız ji xwe re wekî referans, wekî nimûne bigirin. Yek ji kadroyên avakerê pekekî bû Sakine cansız. Nehê çile sal 2013 li nava Avrupayê li Parîsê hat qetilkirin. Pir bawekê bêbextî. Ji aliyê istixbarata dewleta Tirkiye ve. Hem jî tam di pêvajoya lehevhatinê bû. Pêvajoyeke diyalogê hebû di navbera Partiya Karkerên Kurdistanê û dewleta Tirkiyeyê. Dîsa li wê derê dewlet istixbarata Tirkiye bêbextî kir, çû Sakine cansız bi tevî du hevalê wê din qetil kir. Bi rêya sîxurekî. Şik û guman heye ku ew sîxur neatibe kuşt, nemiribe di zindanê de. Zeynep cansız, dayika Sakine cansız li nexweşxaneya bajarê İzmîrê di beşa lezgîn de tedavî didît. Vê sibê li nexweşxaneya ku lê tedavî didît jiyana xwe ji dest da. Cenazê wî şandin saziya tiba adliya Bucayê pêşî, ji wê derê jî piştî karûbarên li saziyê ew cenaze şandin Dêrsimê. Merasim çêbû, gelek însan hatin tevlîbûn. Heştê û neh salî bû. Di merasima bîranînê de, di merasima oxirkirinê de gelek însan axivîn. Behsa aştiyê kirin. Behsa Sakine cansız kirin. Em jî dibêjin em hêvî dikin ya rehma Xwedê lê be. Hevando li Rojavayê Kurdistanê û zanin Efrînê êdî
hêdî ve digerin ser zeviyên xwe. Hevan rewşa we baş e. Ez ama mesaj venêrim. Ê min ez wextê li mesajan dinêrim û tiştekî dê mesajek ji min re tê filan konsantra me xirab dibe. Ji bo konsantra me xira nebe ez wisa li mesajê we nanêrim. Lê heqeten soz rojekî ez ê bernameyekî temamî bu ara çê bikim. Mesajê we bixwînim, bu ara sohbet bikim ama wê rojê divê nûçe tune bû. Berê me dikir. Mesela berê min wextê min dest bi YouTubeê kir, bu ara gelek sohbet dikir, pir xweş bû. Lê wan dema nûçe tune bûn. Nûçeyên acîl tune bû, me dikaribû ji xwe sohbet bikin, xweş bû. Ez jî hêvî dikim ku hinekî aramî çê bibe, wan nûçeyên lezgîn ji welê rabin ku em bikarin bi hev re hinek nîqaş bikin, sohbet bikin. Ez pir qîmetê didim fikrê we. Çi dibêjim bibêjim. Tabii ême ez zanim hevalên ku li min temaşe dikin, usluba xwe dîqet dikin. Gotinê xirab nabêjim. Firî Demirtaş, rast e, bravo, aynê wisa bidomînin. Pir baş e. Firî Demirtaş, xwedî lê derê bikevin. Ew di rûyê me de hatiye girtin. Ji ber doza me hatiye girtin. Ya sohbet dikim ya, berê min pir dikir ez ji wî dibêjim. Berê nûçe tune bê. Ana çawa bikim? Rojava ser û bin bû. Ana şerê Îranê heye. Li Bakurê Kurdistanê pêva ji wekî dest pê kiriye. Nûçeyekî diçiye yeka din tê. Her roj min sê bername çê dikirin nava rojê de. Serê spê nîvreyê warê û dîsa jî min pê re nedigihand. Me rû çawa sohbet bike? Hêvî dikim şer bi dawî bibe, hem hinek sohbet bikin. Hevan no. Koma sêyemîn ya Efrîniyan xwe ji bo vegerê amade dike niha li gorî agahiyan wê hezar malbatên ji Efrîn û navçeyên wê di nava çend rojên pêş me de vegerin warê xwe bi qasî hezar malbat, besa hezar malbatê tê kirin ha. Di çarçoveya peymana bîst û nehê çilleya di navbera Qesedî û hikûmeta Veguhêza Sûriyê de heta niha du komên koçberên ji Efrînê vegeriyane warê xwe. Koma yekemîn ji 400 malbatan pêk dihat nehê Adarê derbasî Efrînê bû. Koma duyemîn ji 200 malbatan pêk dihat 4 Nîsanê vegeriya Efrînê. Çav li rêyek û koma sêyemîna koçberan di nava vê heftê de vegere Efrînê. Hejmara wan 1000 malbat e. 1000 malbat, her malbatekî hûn 4 hesab bikin, dike 4000 însan ew vegerin. Kême elbet. Herkes wê vegere. Herkes wê vegere hevan no. Efrîn bibe perçeyekî Rojavayê Kurdistanê. Heta di navbera Kobanî Efrînê de em wê derê pak bikin. Wê derê însanên maqûl bila bijîn. Bibe perçeyekî Rojava. Heteşe zêde li ser hukm namîne hevan no. Bawer bikin. Nûçeyekê dinya xweş heye piştî 6 salan rêya Til Temer û Serêkaniyê vebû. Piştî 6 salan ev rê vebûna vê rê çima mühîm e hevan no? Ev îşaretê wî yekî ye ku di rojên pêş me de însanên me bi qasî 350,000 heye ne ji Serêkaniyê koçî nava Rojava bibûn. Di çadiran da jiyabûn Serêkaniyê. Wisa tê bîra min 350,000 heye. Ev însanên me wê vegerin. Çeteyên dewleta Tirkiye li wê derê ye. Ev 8 sal e. 2018 rast e. 2019 bû. 2019 heta niha dike 6 sal, bira 6 sal be. 6 salin însanê me venegeriyane gundê xwe. Venegeriyane Serêkaniyê. Mal û milkê wan hemî hatine talankirin ji aliyê çeteyên dewleta Tirkiye ve. İşaret hene ku di demên di rojên pêş me de ew jî kom bi kom vegerin. Çeteyan Sozdan e, çeteyên Şamê. Weke nûnerê Serêkaniyê jî wê Kurdekî were hilbijartin. We ji min nebîstiye ha. Ez ji we re dibêjim. Serêkaniyê wê ji çeteyên dewleta Tirkiye were pak kirin. Kurdekî wê wekî berpirsiyar were tayin kirin. Miletê me wê vegere ser mal û milkê xwe, çetê ji wê derê derkevin. Weya hemî di nava vê mehê de çê dibin. Ev perçeyekî peymanê ye. Di vê navberê de ji ber ku anha li hember heteşê reaksiyonekî pir ciddî heye,
hem ji nava Ereban, hem ji nava Elewiyan, hem ji nava Kurdan û Durziyan dibe ku di ev çete bikevin zorê. Her ku çete dikevin zorê, mecbûr dimînin girêdayî peymanê bin. Mecbûr dimînin xwe bavêjin ber bextê Kurda. Yani ji bo Kurd jî li hember wan zêde serî ranekin, hinekî zêde tavîzan dikarin bidin Kurdan di demên pêşme de. Aniha ev dewre hevano li Rojava çiqa ji destê me tê perwerdehî di serî de perwerdehî merov pir tiştan bi van çeteyan bide qebûl kirin. Aniha ji ber ku di dewra xwe yê herî lawaz dane. Sibê du sibe eger bikaribin zexta xwe zêde bikin ser Erebeyan, hakîmiyeta xwe bi dest bixin bi destê dewleta Tirkî, hakîmiyeta wan wextê çêbû, bihêz bûn, pir zehmet e mirov daxwazên xwe bi wan bide qebûlkirin ji aliyê qanûnî ve. Lê çi dibe bila bibe em milletê Kurd em hestê xwe yê netewî pêş dixin ji xwe veya em dibihîsin. Bi çavdêriya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Hêzên Asayîşê rêya Tiltemer û Serêkaniyê hat vekirin. Di dema vekirina rê de ji fermandarê Qesedê Serhat Heleb û fermandarê Hêzên Asayîşê Mehmûd Xelîl Elî tevî şandeyekê ji hikûmeta demkî ya Şamê li wê derê amade bûn. Mehmûd Xelîl Elî diyar kir ku tevahî bendên li ser rê wê werin vekirin. Bendek hevbeş ya demkî wê were avakirin. Rêya Tiltemer û Serêkaniyê ji dema dagirkeriya Serêkaniyê ji aliyê dewleta Tirkiye û vir ve girtî bû. Sal 2019 meha cotmehê. Tiştekî din heye ew jî nûçeyekî xêrê ye hevano pir baş e. Ew jî amadekariyên hevguhertina komên çaremîn a dîlgirtiyan. Yani ev tê wê maneyê esîrên me ê di destê çeteyên Şamê û dewleta Tirkiyê de wê werin berdan. Koma çaremîn wê were berdan. Şahediya wan ji xwe we guhdar kirine. Ajansa Hawarê ragihand ku ji bo koma çaremîn a hevguhertinê a esîran di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û hikûmeta Şamê de amadekarî dest pê kirine. Aynî çavkaniyê eşkere kir ku di koma çaremîn de bi qasî 200 kes hene. Qonaxa çaremîn a hevguhertina dîlgirtiyan di navbera Qesedê û hikûmeta Şamê de wê hefteya pêşiya me were pêkanîn. Hûn zanin di qonaxa yekem de qasî 100 kes hatin berdan. Piraniya wan gencên me yê Ereb bûn. Li beramberî wan 100 kesên wan jî ji aliyê Qesedê ve hatin berdan. Wekî din di koma duyemîn de 300 kes hebûn, ew hatin berdan. Di qonaxa sêyemîn de jî 400 kes hebûn, ew hatin berdan. Yani 400, 300, 200. 900 kes hatine berdan heta navê. Na, ez şaşim. 400, 300 dike çi ya? 700. 100 jî gruba ewil dike 800. 800 kes hatine berdan. Heta niha. Lê bi qasî ku şervanên me ê hatin berdan dibêjin 2000-3000 kes hene. Piraniya wan sîvîl in. Çeteyên Şamê çûne nava kulanan însan berhevkirine anî ne. Ji bo li ser masê destê xwe xurt bikin wana weke dîl, weke rehîne bikartînin. Ya nûçeyekî pir ecêb heye. Hûn bêjin trajedî, hûn bêjin komedî. Hûn zanin Başûrê Kurdistanê dizî tune ne? Heqeten ez bi xwe bûme şahet. Dizî tune ye. Binêrin çi bûye. Niha hevalên me ê çûne Duhokê Hewlêrê dizanin ku li wê derê dizî tiştekî pir eyb e. Ne ku ceza heye ha, ne ji ber ceza heye. Yani tu tiştekî bidizî kes te nabêje hepsê. Mesele ne ye we? Mesele li wê derê dizî tiştekî pir eyb e. Şerm e. Yani ji mesela namûsê jî zêdetir şerm e ha.
Bifikirin ku di navendekê bazirganiyê ya Hewlêrê de alışveriş merkezî, komersiyal santr hûn bêjin, ji nişka ve elektrîk çû. Bi qasî 5 deqe elektrîk nehat. Herkes di tariyê de ye. Em li ku derê ne? Em tam li deverekî ne ku cihazên elektrînîk têne firotin. Saet hene, kinc hene, zêr hene, çi bixwazî heye. Ama tarî ye. Lambên pir piçûkî ewlekarî vêketin ama çav çavan nabîne. Wê demê jî telefonê desta pir zêde tune bûn. Weke niha tu vêxî falan bêvan. Ew jî tune bû. Em ji xwe tariyê de bûn. 5 deqe şûn ve elektrîk hat. Kesek nakeve panîkê. Kesek natirse. Tiştekî jî tune ye. Me pirsî ya hûn qet nakevin nava endîşeyê. Tirsa we tune ye ku dizî were kirin. Ya ew ê li ser kasî henekê xwe mekirin ya. Got adetekî wisa tune li vê derê. Dizî tune ye. Nava kolanê de însan bi wisa bi pakêtan pere da tînin ser hev dolar e, perê heremî ye û gelek perê cuda divîz dikirin difiroşin. Mêrik perê xwe dihêle ser masê diçe nimêja îniyê û cara ditê perên şûna xwe ye. Ya acayip kültûrekî ye. Merov heyran dimîne. Heyranê vê kültûrê dimîne li Başûrê Kurdistanê. Li Bakur tune ye. Yani berê zemanê berê digotin li hin derên cîhanê dikan hene tu çî malzema xwe digirî û pere datînî û li wê derê kasêcî tune ye em şaştiman. Me digot çawa mümkün e. Li Başûrê Kurdistanê mümkün e. Dizî tune ye. Li Duhokê jî eynî bi vî awe ye. Hevalê ku ez birim gerandim li kolana dikana nîvê şevê belkî aniha dengê me dibîse silav ji te re. Li Duhokê nîvê şevê em birin ciyê dikanan gerandim. Ya ez behsa çi dikim? Nav hûn li wê derê bin hûnê ji henekê xwe bikin. Hûn ê bêjin ma normal e. Ya ne normal e. Kültûra diziyê tune ye. Ez zanim nûçe ji we re bixwînim. Tirkan ev yek firq kiriye, Tirkan çete çêkirine çûne Başûrê Kurdistanê tev li hev dikin, li wê derê dizî çê dikin. Binêrin. Qirêjiya xwe, pîsiya xwe, ew kültûra xwe ya pûç a rezîl îja tînin li Başûrê Kurdistanê pêk tînin. Dizin vana. Talankerin vana. Vana da şeref tune ye. Hevalê min ez swar kirim li ereba xwe ez birim ciyê dikandaran. Dikan ew meyve, zebze, tiştê din nexistine hundirê dikanê. Awsa li derve hiştine çadirekê avêtine serê heta serê sibê. Yani kî bixwaze dikare bidize. Bi tonan tişt dikarî bidizî. Got heta serê sibê ev der wisa vekiriye kî bixwaze dikare were dibêrê vekiriye ama kes naye. Çünkü kültûra diziyê tune ye. Nizanim ku dire dinyayê dî wisa ye ya li Ewropayê jî ne wisa ye ya. Ew milletên cuda hatine ketine nava Ewropayê. Berê zemanê berê li Ewropayê hevalê kevin tê bîra me. Hakikaten me fehm nedikir em erebê xwe kilît bikin ha. Me fehm nedikir. Ji bo me mantiq tê tune bû tu ereba xwe kilît bikî. Çima kilît bikî? Çünkü erebê de tiştekî were dizîn tune bi. Kes naye ereba te ve nake û tiştekî tê de nadize yani. Me berê erebê xwe vekirî dîhîşt. Behsa salên nodî dikim. Ya aniha merû newêre tiştekî vekirî bêre ya. Li Ewropayê dibêjim. Dejenerasyona kültûrî çêbûye li Ewropayê. Jana tir dixwazin vê yekê li Başûrê Kurdistanê jî çê bikin. Xirab bikin. Kültûra me ya hakikaten a maqûl, a medenî dixwazin xirab bikin. Polîsên Zaxoyê komekê kesên ji Tirkiyê ku li Duhokê û Zaxoyê dizî dikirin girtine. Ev kes ji Tirkiye tên hevan me. Berpirsê ragihandina polîsên îdareya Zaxo Ehmed Remezan ragihand, hêzê wan komeke sê kesên diz ku ji derve Herêma Başûrê Kurdistanê ne girtine. Îja hûn şîrove bikin. Kaş kerema xwe re hûn şîrove bikin. Ka hûn çi dibêjin? Wal ciwan Tirkiyên diz re hûn çi dibêjin? Ha, vebêjin.
Vê koma diz li sînorê Duhokê û îdareya serbixweya Zaxoyê li gelek ciyên bazirganiyê dizî kirine. Aynen bi şeklê. Yani bi niyeta pak ya însanê me lîstine ew bi kar anîne. Li gorî agahiyên polîsan, endamên vê komê bi hevkariya kesekî bajarê Zaxoyê dizî kiriye. Kiryara wan ye herî dawî jî ketina dikaneke telefonê ye li Zaxoyê, li taxa Kao, li Duhokê jî. $40,000 hinek telefonên desta ê pir biha dizîne. Li taxa Kao a Duhokê ha. Ji were gava din behsa Duhokê kir. Mirov dikare here vê derê. Yê çi qas însanên maqûl in. Ya biçin Duhokê, mîvanperwerî bibînin. Xwedî restorantan gelekî wan bakurî ne. Piştî lêkolînan, mizgînî bidin we, hemû endamê vê koma diz hatin girtin. Radestê edaleta Kurd hatin kirin. Edaleta Kurd wê van Tirkan efû bike yan na hevan na. Ya vay îşa bi cezakirinê nabe. Divê merov kedî bike kedî. Merov van Tirkan kedî bike ji bo dizînekê ne. Na hûn ê bibêjin ya belkî ji Tirkiye hatine dibe ku Kurd bin. Qet ne mesele ye. Kültûra Tirkiye girtine. Ez kültûra Başûrê Kurdistanê dixwazim di mesela diziyê de. Şaredariya Sûrê Meclîsa Ziman ava kir. Em ê pirzimanî ji xwe re esas bigirin dibêje. Şaredariya Sûrê di çarçoveya şaredariya pirzimanî de li avahiya xwe civînekê çapemeniyê li darxist. Meclîsa Ziman ava kir, şaredariyê destnîşan kir ku ê di hemû xizmetê xwe de pirzimaniyê ji xwe re esas bigirin. Komisyona Ziman a Şaredariya Sûrê di çarçoveya şaredariya pirzimanî de li avahiya şaredariya civînekê li darxist. Avakirina Meclîsa Ziman ragihand, hevşaredar Adnan Orhan, Fatma Gülan Önkol û gelek endamê Komisyona Ziman a Şaredariyê tevlî civînê bûn. Hûn zanin hevanno, bingeha vê pergala pirzimanî ji aliyê kî ve hatibû avêtin? Dostê me, mamosteyê me, Abdullah Demirbaş. Silavê me lê be. Me bêriya wî kiriye. Çend cara bû mîvanê me di nava vê heftê de belkî ez telefonê bikim car din bibe mîvan. Tiştekî baş e. Veya esera wî ye. Sîstema pirzimanî li şaredariya Sûrê hûn zanin ew dema ku şaredarê Sûrê bû Abdullah Demirbaş wî û hevalê xwe ev pergal dabûn dest pê kirin pir baş e. Hevan no ez ji were bêjim niha di nava êl û eşîrên Ereb de nerazbûnekî cidî heye li hember Heteşê, li hember hikûmeta demkî, li hember çetên ku êrişê ser gel dikin. Feqîrî xizanî heye, bêedaletî heye anha li temamê Sûriyê. İnsanê ku dibin endamên Heteşê muamelekê cuda li wan tê kirin. İnsanê ku Elewî ne muamelekê cuda. İnsanê ku nebin endamê Heteşê muamelekî pir xirab dibînin. Ez behsa Durziyan jî nakim, ez behsa Kurdan jî nakim. Ereb di nava xwe de aniha di nava nakokiyan de ne. Çete li hember însanan xirab tev digerin. Baş e, li Rojavayê Kurdistanê aniha di nava millet de bi dengê bilind belkî nerazîbûnekî pir xuya nake lê heta netewî tê nîqaşkirin di nava millet de. Nîqaşekî pir ciddî heye. Dane dest pê kirin. Yani milletê me hem di nava hev de dibêjin û ji xwe hûn jî dibêjin me ew ket daye, emek daye, me ew xwîn rijandiye, me pergalekî ava kiriye di nava 14 salên boriyê de piştî vê saetê em tu tiştekî xwe teslîmê van çetên Şamê nakin. Nemîmkün e. Ji mafê jinê bigire heta parastina xwezayê, ji perwerdeyê bigire heta ev pergala xweparastinê em ji dest bernadin. Şer be şer. Yani niha hûn ê bibêjin şer
êdî ji rojava Kurdan derket. Ne wisa ye? Ne wisa ye? Tu çi qas dikarî bibêje, mesela ez jî antîmîlîtarîst im, çi qat dikarî bibêjî ez antîmîlîtarîst im, ez şer naxwazim, ez şer naxwazim. Wextê ku yekî hat li te xist, tu mecbûr li ber xwe didî. Mecbûr tu ser devî bixî. Piştî demekî hevano, êdî mirov mirinê dikuje. Êdî kesekî ji mirinê natirse. Tu kesekî nikare Kurdan tehdît bike bibêje eger hûn heqê xwe bixwazin Tirkiye wê li we bixe. Tiştekî wisa tune ye. Tê lê dixe parne pêrav ye. Tu heqê xwe bixwazî ji lê dixe, nexwazî ji lê dixe. Tu bibî kûçikê dewleta Tirkiye ji te dixe. Yani Kurdên ku dikevin xizmeta Tirkiye sankî dewleta Tirkiye pir ji wan hez dike. Ne wisa ye? Milletê Tirkiye hevano, dewleta Tirkiye li ber milletê xwe jî nakeve. Hûn nabînin. Hûn nabînin. Çawa mal û milkê Tirkan telal dikin, çawa gendelî dikin, çawa didizin, çawa bankê wan vala dikin. Hûn nabînin. Mesele ne tenê Kurd in. Yani dewleta Tirkiye li ber milletê xwe jî nakeve. Çawa bertekeve yani. Tu bikevî xizmeta wî jî bêmane ye. Ji ber wî rêya herî rast xwe biparêzî, netewa xwe biparêzî. Di vê manê de em dibînin ku li Rojavayê Kurdistanê xeta netewî li pêş e, li Başûrê Kurdistanê ji xwe hestekî pir bilind ên netewî heye, bilind bûye. Di demên pêşme de ew ê hêza xwe ya eskerî bikin yek, siyasetekî hevbeş ew ê birêve bibin. Sebep çi ye hevano? Aniha tehdîtekî li ser Başûrê Kurdistanê heye. Li derekî dema ku tehdît hebe, însan di nava xwe de çi qas di nava nakokiyan de bin, bixwazî nexwazî mecbûr in bibin yek. Hêzên êrişkar dewleta Tirk dibe, Iraq dibe, Îran dibe fix nake. Hêzên êrişkar Kurdan mecbûr dikin ku werin ser xeta netewî. Aniha ber bê wê derê em diçin li Başûrê Kurdistanê. Li Bakurê Kurdistanê milletê me şiyar e. Li bendiyê ku bayekê nû ya siyasî were. Pêvajo dibe, pêvajo bisekine. Firq nake. Ji bo milletê me Bakurê Kurdistanê heqeten firq nake. Çünkü tiştê ku wenda bike êdî tune ye. Tu tiştekî em wenda bikin nemaye li Bakurê Kurdistanê. Tirkiye roj bi roj lawaz dibe, desthilatdarî bêhêz dibe. Milletê Tirkiye ji ber ku aşiqê dewleta xwe ye serî ranake li hember hikûmeta xwe, lê hikûmet pir lawaz bûye, qels bûye. Rêvebirên vê hikûmetê Dewletbaxçîlî Tayyip Erdoganê dî îxtiyar bûne, nikarin li ser piyan bisekinin li ber têkçûnê ne. Hem ji alî exlaqî ve hem ji alî aborî ve dewleta Tirkiye li ber têkçûnê ye. Milletê Kurd vê rewşê qebûl nake. Milletê Kurd ne mecbûr e qehrevan însanan bikişîne. Encama gendeliya wana bikişîne. Ji ber vê yekê aniha milletê me ê li Bakurê Kurdistanê giranî daye ser axaftina Kurdî. Li saziyê xwe doh mejwara pêşkêş kir. Rexneyekê ciddî ya Mihemed Öcalan hebû. Ev rexneyê ku Rêzdar Mihemed Öcalan li Dem Partî kir, li saziyên me ê Bakurê Kurdistanê kir, di vê saziyê me li Ewropa jî pere xwe ji wan bikin, ji van rexneyan. Yani heqê tu kesekî tune ye li vê derê zext û zora dewleta Tirkiye heye, tu radibî sibê hetayê warê rojnameya rojane derdixî bi zimanê Tirkiye. Çi heqê te heye tu bi Tirkî li ser însanê me ferz bikî? Çi heqê te heye tu televizyonekî 24 saat Tirkî vebikî û bombardıman bikî Tirkî di nava malbatê me de? Ya ji xwe em rezîl û riswa bûne bi zimanê Tirkî. Têrê nake îja tu radibî îja Tirkî tu ser me ferz dikî. îja nizanim kî radibe nizanim çi çê dike. Kî radibe navê rojnameger li xwe dike û virt û Tirkî diaxivin. Hevalê ku Kurdî nizanin ez wana derva dêlim, rêz û hirmeta min heye ji wan re. Binêrin. Hevalê me kurmancî nizanin hene, karê xwe pir baş bi rêve dibin, ez ji wan re tiştek nabêjim. Hirmeta min heye ji qebata wan re. Kûyî yani. Ew e. Yani mesela çawa ye? Bijin însanên wekî Erdal Er mesela weya însanekî rêzdar e yani. Kurmancî nizane, xebata xwe bi Tirkî rêve dibe, gayet serkeftiye jî hez dikim.
mala wî ava. Problem tune. Ez bi xwe lê temaşe jî dikim. Ya insanê mîna wî problem tune. Ez wana derve dikirim. Ama yên din ne mecburin Tirkî çê bikin. Yani dikarin Kurmancî çê bikin. Yani Kurdî çê bikin. Duy manê de dibêjim. Wekî din hevano li Rojatê Kurdistanê ji xwe problem tune. Partiyê me siyasî bûne YEK. We goterê tehdîtekî ciddî heye. Tehdît li derekî hebe însanê me dibin yek. Ji tehdîta netirsin. Dewleta Tirkiye Bakurê Kurdistanê wextê ku tehdît dike zorê dide ser bizanin ku însanê me dibin yek. Ev wisa ev adetê dunya ye. Adet wisa ye. Netirsin ji tehdîtên dijmin. Tiştekî din heye niha siyasetmedarê me canan li gorî îdeolojiyê xwe diaxivin. Li gorî xwe diaxivin. Dedî ziman bêhestî ye. Gilover e, ji xwe re digere her tiştî dikarin bibêjin. Lê bawer bikin. Bawer bikin. Ev fikrê xeta netewî ku di nava milletê me de anha mezin dibe, mezin dibe wê bandorê li siyasetmedarê me bike. Hêz û daxwazên Kurdan wê siyasetmedarên Kurdan mecbûr bike ku gav bi gav warin ser xeta netewî. Mecbûr in. Kesekî nikare xwe ji vê xetê dûr bigire. Ne li Ewropa, ne li Kurdistanê û ne li Bakurê Kurdistanê. We goterê di demekî nêz de siyasetmedarê me wê xeta netewî bişopînin, ew ê bibin yek. Çima? Çünkü ev daxwaz di dilê we de ye hûn van daxwazê xwe derdixin pêş û tînin ziman. Tu daxwaza xwe neynî ziman siyasetmedarê me çi wal te godar bike? Siyasetmedarê me diçe di televizyonên Tirkiyeyê de dibêje milletê me bi me re ye mîna me difikire. Em ê entegrê Tirkiye bibin. Em ê entegrê van çeteyan bibin. Ne? Eger tu bibêjî na derdê min ê ku ez entegre bibim, asîmîle bibim tune ye tam berova jî bila dewleta Tirkiye ji Kurdan lêborîn bixwaze, efû bixwaze bila dewleta Tirkiye medenî bibe û entegrê Kurda bibe. Adet wisa ye. Adet wisa ye. Yani mesela li Bakurê Kurdistanê kî entegrê çi bibe? Werin em meydaneke medeniyetê ava bikin. Prensîp em daynin. Bila herkes were li gorî wan prensîpan tev bigere. Ez ê bernameyekî taybet çê bikim. Ha, wî rojê hat bîra min. Ya herkes ji we dersa ehliyetê xebitiye ne? Ehliyet çi ye? Mero erebe ajotinê çawa fêr dibe? Wextê ku tu derdikevî serê rê li gorî pîvanên ajotina erebê firqî heye di navbera şofêran de. Kî awqat be, kî doktor be, kî serokwezîr be, kî serokkomar be, kî însanekî ji rêzê be, yan biyanî be, hemolatî be, Tirk be, Kurd be. Wextê ku hûn erebe dajon serê rê firqî heye navbera we de? Na, firqî tune. Çima? Çünkü ev pîvanên trafîkê ne. Wextê tu ketî ser rêya trafîkê herkes dibe wekî hev. Ecayîb tiştekî xweş e. Ecayîb edaletekî heye di pîvanên trafîkê de. Em van pîvanên trafîkê hevan na di qanûnan de jî pêk bînin. Di destûra bingehîn de pêk bînin, di entegrasyonê de pêk bînin. Çima Kurd diçe entegre dibe ya? Bila Tirk were entegre bibe, em pîvanên trafîkê di siyasetê de pêk bînin. Bila herkes wekî hev be. Li hember qanûnê. Tayyip Erdoğan jî, ez jî, tu jî. Herkes wekî hev bin. Baş e? Pîvanên trafîkê di siyasetê de em pêk bînin. Wê demê kes ji kesî naxwaze. Kes ji kesî tiştekî taybet naxwaze. Ha çi biye? Heta niha kî çi aniye serê kî? Dewleta Tirkiye tiştek ku aniye serê Kurdan dibe êdî lêborîn bixwaze. Ew qas. Efû bixwaze. Tu ferdekî Kurd nikare biçe pêşiya edaleta Tirkiye bibêje ez ji kirinê xwe poşmanim û rê bide min ku ez werim mala xwe. Vaya nemimkün e. Vaya bêrûmetî ye. Tiştekî wisa ji xwe nabe.
hen ferd hen şahıs hene dikarin bikin lê tu însanekî ji kirinê xwe dibe poşman nebe. Xebata komekiriye serbilind ye û em pê serbilind in. Hûn ji vir şûn de jî dibe bêtirs tişta ku me kiriye em biparêzin. Çar pênc kes wextê daw bikin tên girtin ama milyon însan aynî dawê bikin dewleta Tirkiye blokê dibe. Nikare kesekî bavêje hepsê. Nikare. Nemimkün e. Tu milyon însan dikarî bavêje hepsê. Ha herkes bêdeng bibe tenê 10 kes, 20 kes, 100 kes dengê xwe derbixin ve demê ew tên girtin. Hevano dawa me ev e ji Ewropê ve her çi qas ji destê me tê em ê xeta netewî bînin bîre hevala û ev hestên netewî ku aniha roj bi roj geş dibe mezin dibe di nava milletê Kurd de em ê tim bînin rojevê hûn jî ji kerema xwe de dengê xwe derxin. Dengê xwe dernexin siyasetmedarê me we nabihîse. Yani ez dixwazim siyasetmedarê me wextê çûn ser masê bi Şamê re, bi dewleta Tirkiye re, bi Îraniyan re dibe pişta wan ji we rast be. Dengê we bihîstî be. Daxwazê we bihîstî be li gorî wî tevgere li ser masê. Baş e? Xatirê we silav rêz hevano bi mesajê we nenêrî qusûrê nenêrin. Ya rojekî din em ê tenê bi we re em ê tewa yani bidin bistînin em ê bi we re bikevin diyalogê. We goterê. Mala we ava dem baş silav rêz.